Belê guhdarên xweştivî li radyoya Selam li ser şepola 94.3 Sentera Dadperwerî ya Navxweyî ya Iraqî ji hoşyarkirina welatiyan li babetên yasayî û mafên mirovatî bi taybetî jî li ser babetên derxistina nasnameyên medenî her wisa qerebûkirina welatiyan dixebitin şol dikin û şolekê pîroz dikin. Niha parêzer Hemîd El Xaledî ku ser bi Sentera Dadperweriya Navxweyî ya Iraqî ye digel me de ye. Seyda gelek spas ji bo vê derfetê em dixwazîn tu bi kurtî behsa Sentera Dadperweriya Navxweyî ya Iraqî bikey, zanyariyan derbarey çalakî proje şolên vê senterê bikey. Ser sera û ser çava kak Semîr em gelek bi xêr hatin ser sera û ser çava. Rêz û silavê min şor hene inşallah. Senterê ma senterê dadperwerdiya ya navxweya Iraqê ku li devera Şingalê şol diket. Şolê vê senterê ma ku ew e musaedatê qanûnî û emelekî qanûnî ew şolekî qanûnî em pêşkêşî hewlatiyê xwe dikin ku ew ê te'dayî lê hatîne kirin ji ber wan tetîra darê malê wan bûyîn ku ew xelkê vedigerîn ji nava kampa jî ji herêma Kurdistanê ji dewletên din jî vedigerîne nav malê xwe de ku ew malê wan hemû xerabûyîne ku ew çawa qerebokirina van destxwe tîne û çawa dê hesilîne. Ew jî ku ev senterê me Munezema Dadperwerdiya Iraqê ya Navxweyî ku harîkarîka qanûnî li da wan li ser wan zirûfê û nexweşiyê di nuha ku li daxilî Şingalê çêdibin û teban ferîqekî me yê qanûnî jî heye ku tîmeka qanûnî ji mihamiya pêk tê û ew mihamî ku vay misaeda qanûnî li denê û teban gelek şolî wisa tê de defma em misaeda wan dikin û Qedaya gelek tên îhale ji ba munazimatê li dijê IOM metelen û munazimatê dijê ku şor dikin nuha el daxilî Şingalê. Belê parêzer Hemîd El Xalidî derbarey babetê qerebûkirdinê çend pirsyarekên me hene. Em dixwazîn hûn jî bersiv bidin bi taybetî ji bo welatiyan û welatiyên Şingalî ku peywendîdar in bi vî babetê ve. Yek ji pirsyarên me dibêje dozên tazmînatê çawa tên wergirtin eger hûn hindek şerha vî babetê bidin? Pişîkê ku ev doz çawa têne wergirtin ku ew xelkên malê wan hatîna wêrankirin û xirakirin ku bi viyan telba a qerebokirina mala xwe bikin ku qerebokirina heta na malê jî ya tiştê dijî bêt ew tên seredana senterê me dikin li daxilî senterê Şingalê de em interview weka gotî em lîqakê vê re çêdikin û me'lûmatê wan ku em jê werdigirin ka çi halet çi haletê de ne û ka mala wan Çi nehî ve hatiye xirakirin yan tiştê wan hatîna dizîn. Taban ew însan berî em pêşîkê em qedayê wan ê kê werdigirin qedayê van ê ku belengaz kesekî wan ney kesên ku nexweş pê ve kesê ku muewq weka gotî ev însanê wisa û ev kesên wisa ku berî em eweliyatê li dene van kesan em Qerebokirina wan silam dikin. Belê parêzer Hemîd Yekadî ji pirsyarên me kesê mexzûr çawa dest bi dozên tezmînatê diketin? Kesên mexdûr ku ewên malê wan hatîne xirakirin û tiştê wan hatîne dizîn ku ji cihên û ji alên layenên ên ên marûf ve dozên wan em Teb'en dest pê dikin ku ew ê nikaribin mihamîkî ku ji xwe re ew parêzerekî ji xwe re biwekilînin heta şola wan qerebokirina wan bikemilîn ew jê re bibe heta bi ser e. Ew têna senterê me û mihamiyê ku senterê ê me senterê dadperwerdiya navxwe ya Iraqê pê ve radibêt ku bi şiklekî mecanî yan bê beramber pê ve radibê û dest bi qerebokirina wan diket. Pêşîkê. Ew di çi ket di şekwikê qed dimînet طبعا مساعدة و هاریکاریە محامی سنتەرێ ما شەکوی دێ قدم کەت با قادی المنطقة شنگالێ دا دێ قدم کەت با قادی و دێ دو شەهدیجی طبعا ژێرە دبێن ئەو هەردوو شەهدێ خۆی ئێ قەرەبۆ کردنێ دەچنە دەف قادی دێ چاوەکە دەوێت داوا خوا یان شەکوا خوا یان دۆزا خۆ دێ قەدم کەن با قادی دێ قادی حضوراوان بد یان کو و ئەشەهداژی و پشتی هنگێ دێ ئیفادێت وان بن ئیفادێت پێشیکە و الدیژی یعنی بژن ئیفادێت ابتدایی و ئیفادێت قضایی ئیفادەیل ئبتدایی دچن مەرکەزا شرتە ئەکو ئا تابعێ وێ منتەقە ئەو تێدا مەتەلەن هوا گرتێ ئەو تابعێ داخلی شنگالێ بت یا تابعێ مجمعکی تابعێ شنگالێ بت طبعا هەر منتەقەی مەرکەزا شرتە ئا جودا هەیە مەرکەزا پۆلیسە دبنا مەرکەزا شرتە کو ئەو تابعێ وی ئیفادێ دوی ابتدایی بن یعنی ات پشیکێ و الپێرا پشتی ئیفادە برن ئەب شەهدا و طبعا وێ ئیفادا وی و شەهدەی وی برن و ئێتا دیسە جارکا دی با قاضی کوێت ئیفادەت قضایی بەت المحکمەیەدا ئیفادە ئاوی خۆی داوی ئەو خۆی قەرەبۆکردنێ و و ئێس شەهدێ دوی ئیفادێ دوان بن و پشتی هنگێ دەێت دیسە چێت کو سند العقار هەکە نەبی ئەو ئەو مەوضوعێک بڕاستی ئەفگەلێک جهێ وەکای بووێ نەخۆشیێش ملەتێ وەرە ژبەر کو مالێت شنگالێ هەمووکێ البێ سەنەدن یعنی البێ تاپۆکرینە و ئەف مشکلگا ئاگەلگا ئامەزنە مجتمع مەدا حاليا و دو سورەتی فۆتۆغراف وەکە شوێ مالێ ڕەتگرن ئەواکو وێران بووی هەتاکو بتەبتێ ئەنه مالاوی وێران بووە. بەلێ سەیدان بەردەوام دکەین و مرۆڤ هەر لەسەر لەسەر هەمان بابەت مرۆڤ چاوا دۆزên تazmînatê dest pê bike dest pê diketin. Pişika weka me gotî wê van şolên niha me gotî wê dest pê ket û li pê re wê teyid milkiye çê biket heke sened العقار nebê. Heke sened العقار nebê wê teyid milkiye çê ket. Wekû dijî ku piştî van şola hemî û piştî û xetwal dî jî merkeza şerta ku tabi'ê wê mintaqê dê çêt keşf yani keşfê li ser mala wî ya wêran kirî çêkit ka ev tişt rast e an na. Wê tedbît ket enhu ev mal ya xerabûye û tiştê wî çûna yan wêran bûye. Piştî hingê dê çawa ke dê qayimika awan dibêjinê qaymet bil adrar ew qaymet atat el menzel çi pêk têt iş ku tiştê wê malê mewcûdê berî ku fermanê tiştê li çûyîn dê hemûa yek bi yek dê li qayîmê de nivîsin û taban û vêca ka ew qayîme herkî sera wî çend e bihayê wî çend e wê nivîsit û taban wî jî dê bi dawê ve rebit ke yan bi dozê ve. Piştî hingê ew ew qayîme li çê kê derê li çê de ba xebîr taban xebîr jî mehkemê de li çê de ba xebîr ku ew xebîr teqîm diket ku çend te'dayî li wan hatiye kirin, li wê mala wêran bûyî hatiye kirin yan li xweyê dozê. Mala xweyê dozê ka çend te'de lê hatiye kirin dê teqîm ket û dê ew jî sicil ket wê qayîmê jî dê rebit ket dozê ve. Piştî hingê taban heke xweyê dozê heker metelen piştî van xelas dike dê çawa ket dê çêt Talebekê qedimî de'wa wî ew doza wî dê xelaq ke dê te girtin ji ba qadî. Qerara qadî ew doza dê te girtin ew xelaq kirin ji ber ku failê vî tiştî id meçhûl in ku kes nizanibêt kê ev husa ev vê malê kiriye wêran kiriye. Piştî hingê piştî heke ev de'wa hatiye xelaq kirin dê xweyê dozê çiket dê talebekê qedimînit qedimînê te mehkemê bawî qadiyê ku doza xwe li wir çêkirî. Dê qedimîne wê derî. Piştî qediman wê çi ket? Wê ça nisxa ji merkeza şerta xwe înê. Piştî ew nisxê doza xwe anîn ku ew dozê bête du ciha, du nisxa. Nisxek li dev merkeza şerta wî mînit û nisxekê merkeza şerta li ser wê taleba qedimanî baqadî dê dete wî. Piştî ew nisxe anînê ewraqê di wî li tehqîqî ku wê doza wî dibete kê derê ku lijna tewîdata. Vêca berî van ewraqa û berî ku nisxekê ji doza xwe bibe lijna tewîdata lazim e ku doza wî çar tişta pê veke. Ew tişt çî ne? Teb'an a muxtara teîda muxtar lazim e bête tebitandin û teîsekena muxtar ew jî lazim e bête tebitandin li dev mudîr nahiya û li dev muxtarê mintaqa ku ew tê de akincî ye û tiştê dî jî teîd milkiyê lazim e çêbit heke sened el eqar ew heke mala wî natabo kirîbit û tiştê dî jî lazim e mekteba melûmata ku ewa bitaqa ew karta ewiya melûmata lazim e li wê re jî te êda xetiman. Belê Parêzer Hemîd yeka dî ji pirsyarên me, grûpên xizan çawa piştgîriya xwedîtiya mala xwe distînin eger belgeya milk tune be yan jî bibêjîn eger tapuwa mulkî tune be? Belê Seyda eger ewî ku tapuwa mala wî nebêt dê bi çi terîqê ku vê bitebitînêt ku yan teyîd milkiyê çêbiket heta ku doza wî bimeşît yani ku heta ku bigehîte mafê qerebokirina xwe. Pişekê ku teyîd milkiye çêdiket. Teyîd milkiye ew dikevête tebdîl yani bête bedala a çi bedala weka gotî bi erebî sened el eqar bedala a tapo. Ew li bêke tapo ji wî ji mala wî re a wêran kirî heta ku ew bişêt qerebokirina vê malê bi dest xwe ve bînê û bişêt şolikî lê biket. Ev teîd milkiya dê ête çêkirin û dê ête xetimandin il nik muxtarê wan, muxtarê ê mintaqa hawî tê de û il dev merkeza şirta a wê mintaqê û il dev qaymeqamiya senterê Şengalê. û dê xidma a mekteba me'lûmat, mekteba a karta a a me'lûmatê di wî şexsê ew dibêjin weka teîsekin yan pitaqa el xedra xidma a ewê ne daîrê jî jê re dibêt. Ema heke xarcî senterê Şingalê bêt dê xidma a mudîr nahiyê ê wê minteqê hête lêdan. Piştî hingê dê xidmet reîsiyê ku hatîne lêdane ser teyid milkiya piştê xelas bû dê wê jî digel wan ewraqê xwe yan wan nisxa wan ewraqê doza wî dê li gel wan şînê firêket merkeza şirta wan û ma gotî weka ma berînoka jî gotî ku piştî wî teleb qediman dê wan ewraqa Nisxekê jê sehb ket iş merkeza şirta xwe û piştî ew nisxe anî dê wan nisxe beta lişna tewîdata lişna tewîdata dê çi ket ew jî el şingalê ye ku ev mewqekî wan el senterê şingalê heye dê wê dozê dê deqiqîne yan mesela Nazrikê lê nêrit ku ev sihe yan na û piştî hingê dê şînin selamet mewqif Yan ku tête diyarkirin her ev hel ev şexs ku dest li gel cihêka a ku a a na şer'î heye yan cihêka ku a a wêrankirî çê bike di van halê de wisa heye yan na. Dê te tesbîtkirin ku ev şexs yan ev însan ya ev mirov hel ku mişkilik heye li gel hikûmetê an na. Piştî ew hat ev selamat mewqif heke hat dê ew lişna tewîda de dê vê dozê şînine Bexdayê ku li Bexdayê wê deqiqînin û şirovekin ku heta ji wê rê berîdê resmî wê şînin heta ku ji wê rê neyê piştî hat ji Bexdayê no ew dê şêr qerebokirin wergirt. Belê parêzer Hemîd El Xalidî ji Sentera Dadperweriya Navxwe ya Iraqî gelek spas ji bo van zanyariyane. Em hêvîdarîn ev zanyariye di mifadar bûy bin ji bo guhdarên radyoya Selam û bi taybetî jî ew ên peywendîdar in bi vî babeteyî.